Dikê lê rindikê lê lê gewrê rave rave çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tika tika hema neke zava paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê ez Emel Elî bi we re me di xelekeke nû ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Di xeleka me ya vê heftiyê de ji bernameya Bîranînên Gustîlê ez li mêvandariya Bavê Hisên û Mizgîna me. Wê biaxivin li ser çîroka hevjîntiya wa û awayê zemawenda wa. Destpêkê em xêratnawe dikin di bernameya me Bîranînên Gustîlê. Xêr û silamet hatîn. Xêr û silamet hatî. Spasiya we dikin. Ji kerema te tu dikarî xwe ji guhdarên Hêviyê FM re bidî naskirin? Bavê Hisên, ji Dêrkê me, heşt zarokê me hene. Ez mizewec bûm, heşt zarokê me hebûn, pîreka me emrê xwe dikir, min çû Mizgînê xwest. Mizgîna ji kerema te tu jî dikarî xwe ji guhdarên Hêviyê FM re bidî naskirin? Ez Mizgîna Nayîf Silêman im ji Qamişlo bûm. Tu ji Qamişloyî? Belê. Bavê Hisên ji kerema te tu dikarî ji me re biaxivî ser çîroka hevjîntiya te, destpêka got te Mizgîna dît te çawa dît? Mizgînê xwe min cîranê wa bû, gotin va du keçik hene, cîranê me ne ku bidine te ji xwe re bixwaze. Min di sê cara me hewle kir me keçik nedîtin. Me keçik nedîtin. Xwe nîşan me nedikirin. Heka bi helê wa bû digot şixulê wa hene çawa rê nedane me em bixwazin. Me di sê me hewle kirin abû keçika xwe piştî xwe em emrê xwe dê kir fitrekî jî nûka keça xwe min got got dixwazim tu vê keçikê bînê ne bi rêya malbata min bi rêya hinê xerîb. Min hinek xerîb xwe re dan pêşiya xwe min birin rê ji min re vekirin min got nê rêya mala xwe bidin min camêro got helbet. Di demeke êvar bû ez û hevalek jin em çûn me keçik dît. Me ehlê wî dîtin me devê wa dît me keçik hat miqabilê me rûnişt me ji fêm kir heka Xwedê nesîb bike Elm bidine me heka Xwedê nesîb neke ji xwe mala xwe ne mala xwe ne. Piştî rojek do sê nabî me te bi dabit elm hate ji me re bila kerem kin werin. Rabû ez tena xwe çûm. Me bavê dît min got gor adatê me û teqalîdê me em zilama û mêhvana xwe dibin. Min got ji ber zilam û mêhvan fêdkar nebin ji me ez hatime bi şexsiya xwe. Hûn ê barê min li min bikin û hûn ê nextên vebirin Min karî ez ê mirovatiya ku min nekarî ji xwe li mala xwe li mala xwe. Xwedê kiribû nesîb, me hinkî li ber hev da û me çak û qehwek vexwar û bû dereng heta pêk hat, me devê hevdu dît. We şîranî xwar, we şîranî kir? Me şîranîk jê re kir ji ber malbaba wê û xweyê wê û hevalê dora wê. Me hefleke xweşikî jê re malbaba wê çêkir. Li vê dê me mêhvana me şîvek firavînek me dawa, me qerebalix li vê dê zêde nekirin. Ji ber emrê xwe de ez mezin bûm, min nexwest ez çê bikim. Pîreka min jî emrê xwe de kiribû, min nexwest ez hefla çê bikim. Bûka me gawrî bozê ji welatê rewendûzê lêv sorê we qirmizê tu dibê gulo nêrgizê çi gawr bûnekî teze. Tu dibê qeymaxê peze. Roj bil te bûkî zave zave zave. Gulan te şerûkî zave zave zave. Pîroz bil te bûkî zave zave zave. Gulan te şerûkî zave. Piştî mehekî, piştî heyva me temam bû, me çû jê re hine çêkir, rojê hinê me jê re kire hefle û cilê kilîlê û gor adatê dinyayê, gor metalîbê we û roja dî me guhestiye me aniye. Dawet hebû li cem mala me ew hina wê ne me jê re kire wek dawetekî. Belê, Mizgîna dema ku Bavê Hisên hatî tu xwestî, Bavê Hisên berî wê mitzewic bû û heşt zarokî wî hebûn. Ti pirsgirêk ji aliyê malbata te ve nehatin pîşiya te. Tu cih de muwafiq bûyî yan na? Ewilî ez muteredid bûm, pişt reqê Xwedê Teala nesîb kiribû. Camêr na muarede kir bes ne ji malê. Ji qîbel ne derve bes bavê min gom xebera xwe daye. Gom xebera xwe daye û camêr na taze ne mê bidim. Piştî tu xwestî bi heyvekî bê hina û dawet. Çawa bê hina te wê rojê te çi dikir? Wê rojê li cem kuafêra bûm. Piştre ez hatim bi seyarê ez hatim. Piştî ez kuafêra kim fîstanî xwe xwe kir ez hatim. Î dihat devê derî ez çengilandim ez anîme hundirû û mêvanê me hebûn xêlvanî anîbûn û ji min re cîhaz waxistin weke ka ey keçik û roja dî sibhî ez çûme ser kuafêran fîstanê kilîlê li xwe kir û îda ha Ebû Hisên wa hat ez birim. Rake dem xemînên weynarê rake dem xemînên dilarê rake dem xemînên. Xêr be birînên delalê. Dewban xêr be birînên wey narê Dewban xêr be birînên delalê. Rakin bejna bilindo wey narê rakin bejna bilindo delalê. Rakin bejna bilindo wey narê rakin bejna bilindo delalê. Rakin tara bilindo wey narê rakin tara bilindo delalê. Rakin tara bilindo wey narê rakin tara bilindo delalê. Rakin dam siwar ker wey narê rakin dam siwar ker delalê. Rakin dam siwar ker wey narê rakin dam siwar. Niha tu jiyana xwe çawa rê vedibî min û bavê Husên çiqas tişta meztir e çi ferqa umir beyna we de gelkî heye çawa ew tewafiq beyna te wî de jiyana xwe hûn rê vedibî. No elhamdulillah belkî yekî xort bene meşakil çê bûbane no tu meşakil neqeba me Ebû Husên de çê nebûne. Bilaks em mutefahim in bev dûr. Belê di keçikê te hene. Ha di keçikê min hene elhamdulillah. Belê xwe di weş were bihêle. Sağ ol. Jiyana xwe mizgînê re derbas kim bi rast û diristî û aqilmend e. Adetek axa heye, keçikê axa jîr in. Wextê min xwestî hê min keçik nedîtî, wekî min ji te re destpêkê de negot, tê min ew keçe xwestî hê min nedîtî. Bavê hat civata min, min re ştexilî, min ê bi hev re ştexilîn, min keçik wefiqand, got min keça vî şexsî wefiqandiye, hê min keçik nedîtî. Min ji ber çi keçik wefiqand, hê min keçik nedîtî. Min bavê dî zilamek zana û ştexaliyayê xweş, min keçik heta min nedîtî min wefiqand. Piştî keçik hat rûbarê min de jî, keçik wefiqand û wextê min anî jî bi xêr, min jiyanek xweş pê re borand. Belê em gelekî spasiya we dikin bavê Husên û Mizgîna ku we derfet daye me em derbasî mala we bibin. Dam va bîranî we yê xweş bînin bîra we û em ji guhdarên xwe re pêşkêş bikin. Saeta we jî xweş û em ji we memnûn dikin. Spas. Saet xweş em ji we memnûn dixwin. Ya te xweştir. Tu nûrî nûranî, şemamê bûke, tu berf û baranî, dotmamê bûke, şemam tu bi xêratî, şemamê bûke, tu bûkê bûkanî, dotmamê bûke, şemam tu bi xêratî, şemamê bûke, tu bûkê bûkanî, dotmamê bûke, şemamê, şemamê, şemamê bûke, dotmamê, dotmamê, dotmamê. Belê guhdarên me yên hêja, xeleka me bi dawî hat, ta çîrok û bîranînin dî, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Şemamê por zerre, şemamê bukê, Xezalê dûr merre, dotmamê bukê, Carek te ramîsim, şemamê bukê, Xorto birîndar e, dotmamê bukê, Carek te ramîsim, şemamê bukê, Xorto birîndar e, dotmamê bukê, Şemamê, şemamê, şemamê bukê, Dotmamê, dotmamê, dotmamê bukê, Şemamê, şemamê, şemamê bukê, Dotmamê.